Temaşevanên hêja, her du muzîkjenên navdarên Kurd ên cîhanî herwiha Îbrahîm Kêfo û Xenî Mirzo, ew muzîkjenên cîhanî ku ji li herêma Bask yên li Îspanyayê berî konsertê niha ku dê ji bo piştgiriya Rojava û Şingalê li dar bixin mêvanê min in. Silav bo we kekê Xenî û kekê Îbrahîm, gelekî dilxweş im bi beşdariya we. Yanî ev konsert, ev proje, armanca we jê çi ye? Destpêkê de ez wê bigirim. Zor zor spas û êvar baş. Ev konsert piştî garantiyê wek we daxuyakirin destpêka konsert re yanî piçik jiyana çand û hunerê vedibê li Spanya. Ja bi rastî pênc konserê me hebûn li herêma Bask û herêma Navarra ji bona piştgiriya projektê me, projekta fundasyona me navê Mîrzo Music Foundation. Ji bona em karibin karê xwe bikin dîsa amûrê muzîkê bîn Rojava, bîn Şingalê, dibistana me li wir e ji bo berdewam bê û dengê yanî ew çîroka kurdiyetê û dengê kurdiyetê û problemê ku hene em hîn yanî berdewamiya wa hebê bi rêya hunerê, bi rêya muzîkê, bi rêya çalakiya divê em berdewam bin. Di karê wilo de bi rastî îca ev konsêr ji bo pêşgêriya van projektê me ne. Li gel kek Brahîm û hunermend Espanî hene, Bask hene. Yanî bi rastî gelek kêfxweş in bi va konsêra çimkî beledî dirabin yanî hikûmeta herêma Bask û ya Navara wa çêkir yanî mala wa va û saeta wa xweş gelek bi rastî karekî gelekî pîroz çêdikin. Kekê Îbrahîm ew dengê te yî xweş gelo xelk çawa pêşwaziyê dike li Spanya? Wallah dengê me tev li wilo heyecana wan dibe û gelekî xweş dibe em dikevin yanî wek dibêjî yekibûnek bi can û bi rih em û ew yanî ez dihisim ez ne ji ne ji miletekî xerîb re yanî wek dibêjî ez ez dibêjim û distrêm dihisim ew jî ji me ne wek me ne û Û tetîra me gelekî li wan heye û a wan li me heye bi rastî bi me re dîlanê dikin, bi me re direqisin, bi me re distirên jî yanî. Gelekî gelekî xweş e. Teban bi alîkariya birayê min ê hêjayî Belal, grûpa wî Spanî em van konsêra çê dikin û înşallah em dibêjin wek Kekê Mixenî got yanî em dengê xwe bigihînin ciyanê û dinyê û dengê ê muzîkê û dengê stranê ji her tiştî bilindtir e ji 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 stop û ji tivinga, ji her tiştî. Kekê Xenî min dixwest ez wê yekê bizanibim ev projeya we ya pîroz ku wekî ez dizanim piştî karantînaya giştî yekem car e wilo konsertên vekirî hûn didin ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê ji bo Şingalê karekî gelekî pîroz gelo hûn ê vê projeyê ji sînorê Îspanya jî derbixin cihên din jî bikin? Belê bi rastî çimkî niha Ewropa hemî girtiye yanî konsert gelek çênabin mesela li Almanya konsert hene li Fransa li hemî bajêra Îspanya ev yekemin konsert dest pê bikirin û em bi hêvî ne ku bo vebin yanî rewşa çalakiyên kulturî û hunerî vebin. Em bi hêvî ne em karibin herin dervî sînor û ev nexweşiyê me, ev êşê Kurdî, êşê Rojava û Şingalê û hemû Kurdistanê em karibin bi rengekî hunerî bidin xuyakirin ji miletê Ewropî, karibin û bidin xuyakirin em Kurd, em em yanî huner ji me hate çêkirin bi rastî. Mezopotamya ji me Ermeniya, ji em Kurda, yanî em miletkî ji hunerê hez kirin, em miletkî em ji mêjikê tundre hez nakin. Belkî em dixwazin ji bo em dixwazin amûrê muzîkê berhev kin, bînin Rojava, bînin Şingalê, bînin kampa ji bona mesajeke ji Ewropîya re bi rastî ev milet bengeha hunerî ye, bengeha çand û hunera însaniyetê li vê mintîqa Mezopotamyayê. Kekê Brahîm dixwazim wê yekê ji te jî bipirsim gelo Bernama we heye, proja we heye ku hûn werin Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê li vir jî li ser xaka welat wan konsertên xwe yî xweş pêşkeş bikin. Wallah em hêvîdar in, em hêvîdar in ke em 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 tim em konserta li welatê xwe çê bikin, nav gelê xwe, miletê xwe. Cêge em lê rabûne, em dixwazin vê kêfxweşbûnê pêşkêş bikin li welatê xwe ser xaka erdê xwe yanî wek we got yanî û em dixwazin piştgêrî hebî yanî ana karê kekê min xenî dike. Bi rastî karekî gelekî mezin e van amûra belkî hûn giş zanin pê û ev tişta amûra digîne welêt û digîne van zaroka û digîne Kobanî û Qamişlo û Amûdê hemû bajarê me li ana li Şingalê ew sentra muzîk a Geçêgirî gelekî gelekî yanî serkeftî ye ez gelekî kêfa min tê. Em em karibin li welatê xwe jî vî tiştî xweşik bikin û li ser tiyatra û ser sahnê mezin. Em ana li ser sahnê ne yanî ha teqrîben ma heft heşt deqê me em derkevin jî bi Xwedê. Va hûn dibînin belkî li ser sah em hadir kirî yanî em em şerê me yê muzîkî wê ana dest pê bike ha ê muzîkî şerê muzîkî. Gelek spas bo we. Belê. Yanî Destê me ji wan nabe. Rexnek me heye nû jî jê. Belê gelek spas bo we. Yani çawa nû yani heta konsera çilek em ê werin konsera me ji grup. Gelek spas bo we hunermendên hêja û cîhanî İbrahîm Kêfo Xenî Mirzogû mêvanê me bûn. Zor spas.